Ma ji bo Newrozê ji bo ew haziriyê ku tên kirin ji xwe bajarê Qamişlo du belde girêdayî wênan e. Yek Gurbawî ye, yek jî Belda Tenûriyê ye. Çi haziriyê li Qamişlo jî tên kirin, li wê dekê jî eynî hazirî tên kirin. Wek xemlandin, wek pêşwazîkirin, wek agahdarkirina milet. Ji ber îsal rengê Newroza îsal wê cuda be ser hemû salan. Û hêvî û baweriya gel tê de qeder nivîsandin ji ber Newroz bi xwe serhildan yanî. Yanî em bên dîroka Newrozê bixwînin navê îna yanî tu karî bêjî Newroz û Nûroj. Yanî tu rojeke nû jî tu diafirîne, tu rojeke nû ava dike. Yanî em jî wek Newroz ji xwe re wek rojên nû dibînin. Dibînin qada berxwedanê. Ji bo wêna min e Newroz çawa ye? Hêrsa gel. Hêrsa gel ji dijmin re dide xuyanîkirin û çiqasî milet bi Newroza xwe ve girêdayî ye, bi rêxistina xwe ve girêdayî ye. Ji bo wê nam dibêjin taybetmendiyek Newrozê heye. Newroz ji ber navê na tiştekî nûbûnekê bi xwe tîne.